هبارج نافبرنا خانی و آواهین حکومی دناوا باجار شنگال دا ناهتا هجمارتن جبرکو به نرینا گلک کسان شنگال پتری هفتش ساده هاتیش نافبرن لورا پیتوی هاریکاری نیو دولتی نه. از وەکو خۆ بەخشێک ئەوە دەمەکە درێژە ئەم تحاولینن هەکە ئەم مرکزی قەضا شنگال ئەمش دەستێ ڤانتیرۆرە دەرینن ما شکرش خودێ ئەبەری دڕۆژایە بریارە جەنابێ سەرۆک مرکزی قەضا شنگال بالکامل هاتە ڕزگارکردن لایە پێشمەرگێت قەهرەمان ڤە لێبە پشتی کە ئەم هاتین مخابن ئەز مخابنی ڤە ئەدبینم پشتی کە ئەم هاتین ماخوا بەردایە شنگال وما شنگال دیتی بڤی حجمێ دەمار مخابن چوو بنایەت پێک ڤە نەهێلاینە دەوایرێت حکومی هەموو ژبنی هاتینە خوار vêgavê divê piştî rizgarkirinê pişekî cihatê belediya bên rastî harîkariyekê ji xelkê şingar re bikin û ji hikûmeta xelkê şingar re bikin û harîkariya cenabê qaymeqayîn bête kirin û harîkariya van dewayirêt hikûmî hemû bête kirin hemû bizîvirin da heyat weke berê vegeriyê şingalê ڕۆم هاتن شنگالێ ji bo rizgarkirina şingalê ji bo miletê Kurd destek bi ava çeta tişt di şingalê nehiş şingalê hemî berdî berdan kir tade li birê me kirin û tade wekû dibêje ehlê şingalê gelek bû malê wa talan kirin ya ereba talan kirin ehlê şîa talan kirin ji layekîdî ve cihên pîrozên ayînê êzdiyan gişt hatine xerabkirin ji layê çekdarên Daeş ve her wesa cihên şîe mezheban wekî Merqedê Seyîde Zeynep. Şêx Mendî xera kirîne, Şêx Hesenî xera kirîne, ya Girêgewr xera kirîne. Belê çi tiştîman nehêlayîne, hûn şingalet bînin sêpa xera bûyne, me divê himaya duwelî bê, xwe têşmare deynin xeta ehmer deynin, ne em pişt xetê bikevin, ne ew pişt xetê bikevin. Ev tişt nebe xelk nazivire cîwarê xwe, alem eman nîne, eva gundên me ne hîç berdina me tişt etatî. Piraniya bajarê Şengalê îro hatiye navbirin û taybet cihên pîrozên ayînê êzdiyan. Lewra îro hawlatî daxwazê dikin ji layenên peywendîdar û rêkxirawên nîvdewletî ku li tewara Şengalê bihin û carek din avadan bikin. Kawa Emer dengê Emerîka, bajarê Şengalê.